تەوی هەموو زەحمەتیên ژیانە ڕۆژانە و دژواریە ڕەوشە ئەولەهیە لە باژارێ حەسەکێ ڕۆژئاوای کوردستانê هین چالاکiyên ji bo dilxweşkirina zarokan û pêşxistina behreyên wan berdewam in. Navenda silav a çalakiyên sivîl, xolên mûzîk, nîgarkêşî, stran û şetrencê ji zarokên Hesekê re vedike û karînên wad van derbaran de geş dike. Li gorî serpereştiyanên navendê vekirina van xolan û encamdana van çalakiyan bi destpêka sala nû ya xwendinê re mebest jê ew e ku alîkariya zarokan dwarê derûnî de bikin. Karê xwe kir got karkî deam nefsî zarokar çêkin û xastin piştî wî şerê giran gol bajarê Hesekê çêbû xirk penebir bûn bi alî Amûdê de dibin Agirdê û dibin Topad û Metelyozê de piştî 25 roja man vegeriyan malê xwe û em ber deriyê medresanê me xwest berî got medrese vebin di xîlala 20 roja de em beramî ji terfî zarokar çêkir mecalê resim de û ê şetrenc de û ê musîqa de û ê fenê orîgamî de rastî îro 20 ro matin ev zarokana tê vê derê em wan dialê vê nak belkî got xwe ji bîra bikin wê ku kujiya hanê ji bîra bikin wê şerê hanê ji bîra bikin got her medresê tehîyek nefsî karibin berdewam bikin medresê xwe. Li navendê zarok bi rengan xewnên xwe nîgar dikin, bi şetrencê spora hiş dikin û bi stran û sirûdan kêf û şahiyê dikin. Di nava zarokan de behremendên cor bi cor hene û hin ji wan bi stranên rap çîrokên serfiraziyan netewî vedibêjin. Hatin û me pêşîn we çapeçê Kurdistanê me bakin we Porteza xwe di hokê werin dest me heber levin vakî bû mafê xwe Nîgarkêşî yek ji çalakiyên serekeyê li vê navendê û weke ku mamosteyê zarokan dibêje, biriya nîgarkêşiyê zarok hest û ramanên di hundirûyê xwe de bi şêweyekî hunerî derdixin. Madda resim di dadivê dewrahanê de madda resim jî dihêli zarok tiştê hundirê xwe derxîne wê em karin bêjin pîdiviyê hundirî wîna dijwariya hundirî wîna hist û ramanê xwe derxîne lewra me gelekî pêwîstî da vê maddahanê zarok gelekî kêfxweş bûn û wêneyên xweşik rismandin. Zarokên beşdar hêviyên xwe tînin ziman û daxwaz dikin ku li dibistanan jî çalakiyên wiha hebin. إلى تندرا أنتين في مركزي أم قلتي مبسوط أن تعلم الرسم وأم دراسمين وأم تعلم معجونة ومتعلمي سترانا وهوالي ماشي بشطرنج جيدا وأن خازن مدرسة ماشي ولوب ومدرسة بلش مدرسة ماشي ولوب. Hin zarokên din jî bi stranan kesayetiya xwe nîşan didin. Êrîj dikim dijmina ezim şêr û başokêm êrîj dikim dijmina ezim şêr û başokêm namê didim gelê xwe paraz dikim warê xwe namê didim gelê xwe paraz dikim warê xwe serê xwe bihejîne millê xwe bihejîne sê çepka çep. Di nav nîrên zehmet de û bi pêla koçberiya bi kom re komek zarokên bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê bi rêya hunerên cor bi cor nameyeke hêviyê û teheddaya girêdana bi xakê re araste dikin. Hüseyin Umer, Rûdaw.